çê dibe ji barî mecalek jê re divên û yanî bi rahetî te me dipêr çê bibe. Ji ber heger nebana wê wê sikatirên wê tewaha bana. Heta teqelus de jî li vê dok belkî ez zû dem neyîtiye tesbîtek li vê dê heye wek birxêkî mecala teqelusê jî heye. Yanî gava tê kişandin hedekî wê jî heye. Hedê kişandinê jî heye. Ji bo dûrî hev jî nekeve û di germayê de ji bo neprehbûna dirêjahiyê. Şivika ku dirêjahiya wê di germahiyê de tê wahde, il wahde, wê di germahiya tê dinên de û il dinên de, ev jî berî niha me got, ev jî cemhayê tê dinên, muadel texîr derecet herara, di hala xwe ya tebîî de bi germahiya asayî ye, piştî min germahiyeke dî dinê de, germahiyeke zêdetir meztir û bil muqabil me got me got eleqa kitir dî navbera wa de. Tekafo hay navbera wa de. Yanî çiqa me got derecet herara zêde bê, wê cem me wê te ferehbûn jî zêde bê, temedudî jî zêde bê. Ev fikra wê ne ev e. Tamam, saet xweş. We jê fêm kir hema çi? Herin mînak nabin wê wazehtir. Ev jî va mînakek heye ji bo hêmana ferehbûna dirêjahî ji çi re ji bafûn re. Herare bi sêjdan. Hewceyê tu bi wehdê tu bi hewlê ne ya na. Li vê dê dikarê tev de tebrîna xwe tu bixê bi wahîdê cumle duweliyê bes li vê li vê dê nû muwehhed e. Santîmetre muqabilî silîs dikarê wilo bihêlê dikarê bi hewlê jî. Metir muqabilî bixê bi kelvin. Yani wilo wilo çê. A tamam wilo bihêle. Sal. Taban karê mamoste li vê dê bes îşraf e. Tiştekî nake. Îşrafê ser me dike û em dersa xwe hazir dikin ser PowerPoint û em dersê erd dikin ji hevalê xwe re û şîrove dikin. Li vê dê hedef jê em nêzîkî zimanê kurdî bin, bi elmine têgînê nû, mustelahatnê nû, tiştinê nûtir gelekî tişkî xweş e. Gava em em ji cameyê bixericin ji bo em hazir bin ji vî tiştî re, têgînê baş merhebe. Dersa min ser firehbûna heyberên hişk bû. Teban di tecrîbe tê de hebûn, tecrîbenê xweş bûn. Me şîrove kirin ji hevalê xwe re. Tecrîbek ji wan a firehbûna dirêjahî bû. Gava çilo di metal cem me, me me tehên da we, çilo dirêjahî bar çêbû. Ferq navbera we de çi bû? Tecrîba din di firehbûna hecm bû. Çawa me got germ kir, çawa hecmê wê na mezin bû. Ev her du tecrîbe cê me hebûn, dersek gelek hesin ku ji hundir ve dişê yanî musmet e me bêjê. Bi zincîrekê ve daleqandiye û bazinek hesin hebe nêveşkêle wî bazinî ji ya ji ya gokê meztir e. Bazinek cê me heye, bazin bi hesinekî ve girêdayî yan bi zincîrekê wê ne mişkilê. Gok bi nisf qutrê xwe ji ya bazinê biçûktir e ji bo derbasbûn bi hêsan derbas bine. Tamam? Ev di germahiya asayî de ye. Nêveşkêla me got nisf qutr nêveşkêl ji ya gokê ji ya bazin çûçiktir e. Ji barî ji bo derbasbûn bi hêsanî çêbê ev niha me got germahiya asayî de niha hala tebîî tiştek nîne. Tamam? Derbaskirin çawa çêdibe? Tamam. Lê min ha çikin em ê tehnekê dinê de. Û bînin çawa çêbû? Min çiqa derbas bûn zehmet li vê de. Min çû çêdibû. Ev piştî me tehên dayê de firehbûn çêbû ji gokê re. Atom dûrî hev ketin. Û dît di metal cem hene, hesin cem heye û nihas cem heye. Di metalê cuda cudayî hev in û hêmanê wa jî cudayî hev in. Tamam. Piştî tihnê ya hêmana wî ne ya piçûçik dirêjahiyayê bêhtir e ji ya hêmana ya ya hesin hêmana ne.